Di demê befirbarî de kew ji çiya dihêne xwarê û dibîte hokarek ku xelk nêçîra kewa biket. Û di niha de li Qeza Amêdiyê taybet li hindek devera nêçîra kewa ber bi zêde bûnê ye û hind ji caran bi kom ev kewe dihêne kuştin. Xelk jî egera serekiya vê çendê jî ji bo bêkarî û mûçeyiyê vedigerînin. Ero li xir bendê. Hemîş bendê. Heke heke gos hebît, heke meoş hebît, heke erzaq hebît, heke tiştek hebît kes noşte nêçîrî. Kes noşte nêçîrî. Çimkî bêje bû çi? Vê govê ez şêm bêjme te malê te xwe di rib'et beynkê donîne. Rib'et beynkê donîne. Ev xelkê welatî hema her şorekî be dest dikevîtin dêketin, nêçîr bîtin, hema her tiştekî pore pê ve bê dêketin. Çunkî ne meaş e, ne ne kerebe, ne av e, ne xwe tiştê me nîne nûke. Dewlekê meaşê bidenê, hemê eyva meaşê bidenê, kes naçî nêçîrê biketin. Me hewl da daxuyaniya efserê pişka daristanê li Qaza Amêdiyê li ser belavbûna nêçîra berala li hember kewa wergirîn. Lê berhev nebû çi daxuyaniyan bidet. Boşê pav çi biket? Heke dor nebît, heke goz nebît, heke nêçîr nebît, heke erzaq nebît, heke çi nebît po çi biketin? Mo xwe mo nîne dê poxişîn, mo mor in. Li gor zanyariyan du curên kewa hene yên nêçîrê û yên şera û hindek ji wan nêzîkî 2500 dolara jî dihêne firotin. Herdem çiyayên Kurda bi kewan sedan yasîn. Lê di niha de ew kes jî berev nemanê ve diçin. Ji egera nêçîra bera layî. Nihat Ulemariyê Nartî, Qaza Amêdiyê.